Li ser rasparda Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê termê Wekîl Mustafa Hîv Serokê Komara Kurdistana Sor li Herêma Kurdistanê bi xakê hate spartin. Doh di merasîmekê de ku tê de Elî Husên nûnerê Serok Barzanî û nûnerê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Newzad Hadî parêzgarê Hewlêrê amade bûn, pêşwazî li termê Wekîl Mustafa Hîv hate kirin û bi xakê hate spartin. Doktor Ridwan Badînî akademînasê Kurd û dostê malbata Wekîl Mustafayîf ragihand ku Wekîl Mustafayîf wesiyet kiribû ku li Herêma Kurdistanê bi xakê were spartin û li ser wê wesiyetê li Herêma Kurdistanê bi xakê hate spartin. Wekîl Mustafayîf damezrênerê Kurdistana Sor e û li sala 1938 an li Ozbekistan dayik bûye û li temenê 81 salî oxira dawî kir û bi kesayetiyeke niştîmanperwer dihate naskirin. Wekîl Mustafayîv bawernameya maf li Zanîngeha Qirgizistan bi dest ve aniye, herwiha serokatiya bajêrvaniya Oş ya Qirgizistan kiriye û li sala 1992 an Kurdistana Sor damezrandiye û piştî jinavçûna Kurdistana Sor berev Îtalya ve çû. Tevaya jiyana xwe ji bo Kurdistanê terxan kiribû bi deha nivîsînên wî ser Kurdistanê hene û pirtûkek bi navê Kurdistana Qefqaz nivîsiye. Wekîl Mustafayîv Serokê Komara Kurdistana Sor li rêkefta nozdehê çarê 2019 an koça xwe ya dawî kir.